Bêguman perwerde êkel ew babetê ku pêtiviye bo pêşêxistin û geşekirina welatê me. Û qutabî roja destpêkê re lazim e vê bizanin ku erkê wan ê mezin ew e paşeroja welatê xwe pêş bêxin û xwîndin bi wê çendê bîtin da kesayetiyeka hêz bi xwe dirust bikin da li dîmahiyê welatê xwe hêztir bikin û xizmeta baştir a gel û welatê xwe bikin. Çêkirina qutabxanêt hevçerx pêgehandina warê perwerdê erkê hemî layekê ye. Û em îş di bernameyê karê hikûmeta xwe de ya kabîna neh bernameyê me ew e ku giringiyeka zêde kertê perwerdê bideyn bo hindê de qutabxanêt hevçerx bêne çêkirin û qutabî li ser astekê baş û xwîndineka baş bêne perwerdekirin. Bilindkirina astê zanistê bo pêşexistina welat karekî fer û giring e û di bernameyê karê me de ye. Her tiştekî me pê çêbibîtin wekî hikûmet xizmeta hingû dabîn bo hindê qutabxanê tevçerix çêkeyn, astê xwîndineka berz bo hewe berhev bikeyn, bo hindê dehengî ji baştir pê çêbibin mifayê li van tiştane bibînin. Li gor ew dîvçûnê ku hatiye kirin li Wezareta Perwerdê diyar e renge heta 35,000 polê perwerdê yê xwîndinê bo me lazim bin bo hindê de qutabî li dewamê çend şêftî bêne rizgarkirin û pê çê bin xwîndineka baştir tê de berdewam bin û mifayê lê bibînin. Ewa li ser me em dê keyn bi hindê hem qutabxanê baştir li ser astekê berztirya zanistî bo we çê bikeyn û daxwazê li hemî xelkê dewlemend û bazirgan û berhênerê Herêma Kurdistanê dikem ku ew îş pişikdariyê tavakirina qutabxana da bikin bo hindê de em pê çê bibîn xizmeteka baştir a qutabiyê xweştivî bikeyn.